Belê guhdar û bînerên me di beşê me yê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê wek ku me diyar kir her çarşem em behsa çîroka kurdekî serkeftî dikin lehenga çîroka me jî îro ji Doktora Neda Dawûd ji xelkê bajarê Efrînê ye heyama çend salan li Ewropayê dijî û karê sponseriyê dike çiya mihrejanan çiya çalakiyên di ber xizmeta çand Kultur û filklora kurdî bêtir agahî niha xanim neda bi me re yî biriya telîfonê siba te xweş be. Siba ji wer xweş be zor spas. Gelek spas ji bo te. Destpêkê em nas bikin ev xanima Efrînî Neda Dawûd kî ji bo guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Wisa be. Dema yekîne ez spas dikim ji bo em Wextekî dema em dikarin biaxivin bi hev di re ez kêfxweş im. Her kes niha dengê me dibihîse û bi me re ye. Ez dixwazim bêjim navê min Neda ye ez keçikekî ji Efrînê me. Em li Heleb bîn û mezin bîn. Dûvre jî Ji ber şerê çêbî li wê derê me derket em hatin Kurdistanê Silêmaniyê. Belê. Ez li Kurdistanê Silêmaniyê tev ehlê xwe mam nêzîkê sê sal ez li vê derê min bekalorya çêkir û ez ketim îdareta emar min xwend. Dû jî ez çûm derketim Elmanya. Baş e em behsa xwendina we bikin xanim Doktora Neda ji xwe we li Silêmaniyê xwendina îdaret emal dest pê kir yan berî wê li welêt we dest bi xwendinê kiribû? Na Silêmaniyê min dest pê kir. Baş e we li wir bi dawî kir ya çaxê ku hûn berê xwe dan Elmanyayê we li wir xwendina xwe bi dawî kir? Em behsa wê qonaxê bikin. Qasîda Seyda Temel ne? Belê. Erê, na min du sal li Silêmaniyê min xwend Îdar Temel. Dû ji Elmanyayê jî min salekê xwend. Belê. Û wana jî min xilas kir. Belê. Bawer im xwendinek din jî we dest pê kiriye we yan ber bi dawîbûna wê xwendinê heye. Bawer im hûn pijîşkî jî dixwînin. Erê, rast e. Min ez tib gelek hez dikim. Dûvre min îdare teman min xilas kir. Min hez kir xwendinekî din dest pê bikim. Min ez ketim çi tib beşerê de. Erê. Belê, niha çend sal mayî ku tu derbiçe ji zanîngehê ya tib diktorane de? Du sal min maye. Belê, du sal mayî ku tu bi dawî bike. Hêvîdar in bi serkeftin. Baş e, çaxê ku hûn berê xwe dan Elmanyayê hûn tevlî malbata xwe çûn, niha hûn li gel malbata xwe li wir dimînin yan çawa? Berê berê wextê em hatin Elmanya ez û bavê min birayê min bîn. Em hatin Elmanya dû re jî bi qaçaxê em derketin û dû re jî em hatin me pelkê xwe çêkir û lo me em me ehlê xwe jî bi xwe re anî. Belê. Baş e. Em behsa karê te bikin Doktora Neda, karê sponseriya çalakiyan ji kengî ve hûn vî karî dikin? Her wiha eger dikaribi ji me re behsa ew çalakiyên ku we xwe dan ber û alîkariya wan kiriye, kerem bike. Xwedê kerê çalakiyê ew ê sponseriyê yanî ev teqrîben ez bêjim du sal heye ez dikim. Belê. Carê yekemîn li ewê bî Kobanê International Film Festival min li wê derê min ez bûm sponsor. Belê. Dûvre jî ez dîsa li Efrîn Efrîn Festival dîsa bûm sponsor. Û ji çaxane yanî her tiştek çêdibe milet tê ji min pirs dike ge ez kam yarmetî bikim û ez jî kenê ez ez kêfxweş bim ge ez kam tiştekî ji miletê me re bikim yanî. Baş e Neda niha mebest û peyama te ji vî karî çi ye? Te çima xwest vî xebatê bike? Xwedê min ez bi xwe projektê min hene şixulê min heye ew heye yanî karê me heye zanî ji ber wê ez hez dikim karê xwe jî. Pêşê xelkê derxînim no belî ku min çi kar me heye ez çi dikim çi nakim xelkê min nas dike û ji ber ez mesela ez zimanê me zimanê kurdî ez pêş xînim ji ber em miletê kurd em pêş kevin mesela ez bêjim tiştekî xweş hebe ku ev tiştê xweş min min pêş xelkê nexist temam. Em ê çawa em bi ser kevin, bi ser nekevin. Ji ber wê ez hez dikim ji bo her kesî kurd tiştekî xweş dike pêş keve. Belê. Çiqasî girîng e ev çanda sponseriyê li rex me peyda bibe Doktor Aneta? Min ji te fêm nekiribe çi qismet. Çiqasî girîng e çanda sponseriyê li ba me Kurda peyda be, sponseriya çalakiyan, sponseriya mêhrejanan, belê kerem bike. Bi xwedê girîng e ne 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 quleyekî dibêjim bi Efrînî. Yanî ne seqafê sponsorê cem pir kêm e. Tê bibînî yanî tu werê vand ecnebî yan jî hinek din yanî yanî tu bêjî sponsorê yanî bi xwe zanin çi ye û tu kê çi bikin çi nekin çi gerek e çi ne gerek e gîş yanî zanin. Bes miletê me kurd tu bêjî sponsoriyê yanî Hîna fikre negiştin wan. Hîn çikî cem wan difikirin ne çima sponsorî kê pere ji min bidizin, kê ji min çi bikin yanî kê pere çi bikin. Dizanî? Yan jî çi hizbî ye yan insan çi yanî yanî fikrê reîsî ji wan re negînî. Tim tiştî di tiştî di jê tirsin derdikeve bi wan re dizanî? Belê. Erê wada. Baş e, bawerim Doktora Neda xwaringehên te li Elmanyayê hebûn. Hîn vekirî ne ev xwaringeh? Belê, Xwedê ez dibêjim carê ewel restoranê me hebî min vekir. Ez heft salî bûm da em da ez dew heft dibêm bi Efrî dibêjin. Li Silêmaniyê bû Kurdistanê. Û dûre jî ew jî min girt ji ber em ez derketim Elmanya tev bav û birayê min. Fe metamê min ê di dûwa min li ewê vekir li Elmanya. Ew jî min vekir bî dûvre jî ji bo korona û ew meseleyê korona yani em mecbûr bîn bikirin ji hikûmetê. Min heşt heyv girt ji ber heta korona xilas be dûvre jî Min dî yanî dirêjî da ji ber wê min min got xelas ez naxwazim min firot. Belê. Û dûvre jî min cîk xwe eqaret vekir. Ez niha eqareta kar dikim. Bi bi navdewletî yanî. Em bêjin li Elmanya, li Îspanya, li Yûnanê, li Ferensa, li Mexrib. Dewletê Erebî, Siûdiyê, Qeter, Îmarat, yanî Dubay, Ebû Zabî derza. Li Îsraîlê yanî ku derê bî ez eqaret dikirim û difiroşim. Gelekî baş e xanim Neda we hewl nedayî spas ji bo te jî we hewl nedayî ku hûn alîkariya penaberên Kurd yên ku li Ewropayê dikin di meseleyê karên sponseriyê her wisa jî alîkariyên dîtir. Xwedayek min ji te re min got ez sponseriyê yani ez dikim. Belê. Ku de dest min ket min dî ku de şixulekî xweş heye tiştek xweş heye em karibin em karin pêş xînin çima na ez ê bikim yani. Belê. Başî dibêjin başî pirs jêr navê. Kurdê me dibêjin. Erê rast e. Baş e. Belê. Gelo tu endama ti sazî yan komeleyên kurdî yên li Elmanyayê ne xanim Neda? Belê. Bi Xwedê ez li gel Kurdische Gemeinde Deutschland dişxulim. Belê. Ez mesûlê meşrûa me yanî proyektê çêdibe ez ez ew dikim îşrafê lê dikim ê proyekta. Belê. Û xêncî wana jî ev wek dibêjin komelê komelê Êloderê jî ê Elmanya ji bo ji bo ciwanên me emrê çûçik ewna jî ez ez dorda jî kar dikim û Wekî din jî komelek me jî heye me çêkiriye ez jî ez serokê wê me. Belê, gelekî baş e. Ev qas xebat, xwendin û westan helbet zehmetiyên wê henin. Zehmetiyên ku rastî hatin pêşiya te doktoranê de çi ne? Xwedê zehmetî pir in, zor e yanî. Ji ber ez ne karekî dikim û ez ne tiştekî dikim. Ez gelek kar bi hevdu re dikim yanî zehmetî gelek e. Em karin bêjin di du nîvo heye zehmetiye. Zehmetiya min ê ez ê prîvat û zehmetiya min bi kulturê re. Belê. Zehmetiyê min şexsî ne wext kêm e hindik e ez neleqînim wext pir stres yanî. Carna yanî însan dibêje divê wextê xwe gelek cij neke bi şixul çik derkevî jî. Tişkî xwe ji bîr neke. Erê bi Xwedê. Fe ê min cem min ez tişta gelek mirakê dibe xwe gelek ji bîr dikim. Erê. Ev jî kerem bike. Berdewam. Berdewam bike. Ev jî tê xwestin biryar yan jî neçar mero ku divê di jiyanê de mero hewl bide mero em hene. Nexasim em kurd in, em dikarin bikin. Jinek kurd serkeftî li wî welatî hewl dide nasnameya xwe bide nasîn û her wisa jî di warê aborî de xwe pêş bixe. Erê. Ema çi ye wextî tu dibêjî jin li welatî li welat û ew ev nîvoyê kulturê. Ev niha bi kulturê çi mişkile çêdibe. Ez Ev yek ji zehmetiyên ku rastî te hatin. Ez jinek im, ez keçikek im. Temenê min çûçik e, gez Muwaqefa kar kir dîsa temenê min çûçik e. Xirê min dest pê kir temenê min hîn çûktir bî. Wextê min dest pê kir temenê min 17 salî bî bi kar. Belê. Bi gelek zehmet bî ji min re. Yani miletê me ez dibêjim ez naxwazim tiştî nexweş bibêjim bes bi rastî yani wenkî ye. Miletê me her tim kes Kes xêrê ji kesî re naxwaze ez dibêjim bi rastî yanî ev ez dibêjim bi rastî ji ber ez zanim yanî ne ez dibêjim wilo yanî kes xêrê ji kesî re naxwaze yanî tê bibînê tu tiştekî dikê şûnî ji te re bêjin serkeftin bê û tu tiştekî xweş dikê û berdewam bike ji te re bêjin Yani tu tişt ev ji min re digotin tu ev tişta tu nikarî bikî tu tu keçikeke tu ji xwe re ji min re ji min re digotin ew çaxina ew wexta em tu çûçike taqata te heye ji xwe re tiştî ew dikî okey xweş bes tu dika tişta te dernekevî tu zanî ji min re wergir gelek diqeherî min digotin rojekê were hûn ê bibînin Tê hûn ê bibînin. Ew roja jî Niha wa dibînin. Ew roja ew roja jî hat ê dibînin. Belê, temenê 17 salî ev gotin ji merov bêj bê gotin dibe ku bi çekî hestê merov bê şikestin lê mirov dema ku bi xwe bawer be wê karibe pêk bîne. Serkeftin çi jê re tê xwestin? Belê, serkeftin. Mera mera gelek herê bi rastî yanî mera dibêje xelas ez ke çi bikim madem ne yek ne du ne sê û gîj min master ji min re iştexeliye dike. Belê. Fe çima ez ê berdewam bikim 100% ez ser nakevim. Bes dike yani insan divê çikê jî bi xwe re jî biaxive. Ne ne bes bi xelkê re bi xwe re biaxive. Divê tu bi xwe re jî dûgre bê, tu bi xwe re rast bê. Tu binere tu karê bibire tu kê te qatî xwe bine bine. Reqem yek dike binere çi ji te re baş e. Tu çi kanê bikê. Belkî tu hez dikê bikê bes tu nikarê bikê. Hew jî ne baş e te zanî. Fa Yanî bi asanî heye. Ji ber wê yanî bi miletê me re û dûv re jî wextê ez ketim yanî ez keçikim kar dikim û diçim û derdikevim û ew dikim û karê min heye dixwînim. Digotin ina çima yanî niha tu qesa tiştekê sibe ji dikê bizewicî û tu kerî malê mêrê xwe ne. Yanî tu bizewicî û nizam çi. Êka miletê me cem e seqafê ye, xwendevan, seqafê ew me re bike çêke kêm e. Her tim ino tişti di tişti di em bêjin tişti di tişti di Nerînên şaş di civaka me carna jî henên dem tê xwestin, hewldan tê xwestin, kar tê xwestin ta ku me roj wan tekez bike ku ev yek ne rast e di civakê dige jin kare serkeftinan pêk bîne lê jin tê xwestin ku gelekî diweste ew jî qelenê wê belkî salên westanên. Gelek alî di jiyana mirov jî dibe qurbanî ji bo ku mirov kare van xalan yan jî van nerînan biguherînin. Erê. Xwedê işte yani kî mistara min got yani ki dibêje jin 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 tim jin heyatê jin tim jinê meriv çatin tir sedî sed yani ez ne bes ser jinê Kurda diaxivim ser her jin diaxivim bi rastî ji ber min gelek min dît jina ne Kurd ne bi kur Ewropî ne ne jinê Ewropî ne û dîsa cem wana çetinbîn heye û û mişkile hene ji ber ji ber ev tişte ke jin di jin bê li giderî mişkile ye ne bes li cem Kurda. Belê. Baş e planê belê. Gelekî baş xanim Leyl Neda planê we di dema bê de dema pêş de çi hene gelo? Xewnên te yên ku hîn te pêk na pêk nanî çi henin hîna? Belê, bi Xwedê ez min berê got ez ez dixwazim yanî ez çiqas pêş bikim ez ê pêş bikevim. Ez dixwazim yanî ge ez ke jinik im rojek dest min ket baş e rojek dest min ket ez tiştekî bikim û ez ji bikim ji bo Kurda ev bêjim ne ji bo min ji bo Kurda ez dê bikim. Belê. Û wekî din jî wekî din jî ez niha ez xestexaneyê xwe hazir dikim li Elmanya û li Û li Silêmaniyê. Belê. Min hêvî dikir her tim yekem xestexanê li Kurdistanê bibe. Belê. Û ya yekem li Elmanya be. Çima xanim Neda zehmetî hebûn ku xestexana yekem li gorî ku te dixwest û te hêvî dikir li Kurdistanê be? Bi Xwedê ez ez berê li Kurdistanê dihêşim ne ji te re min got. Sê sal ez li wê derê mam ez cem wê sê sal ne bi 15 sal dike yanî. Ji ber min gelek min dît kêma bîne kêma sînema li Kurda hene. Ji ber wê ez dixwazim yanî ki tiştekî xweş ez kanim bikim bila li welatê me be. Çima ez ê li welatê ecnebiya bikim. Saeta wan xweş ez fêr bûm û zanim û ez ew pêş ketim. Ke min karî min tiştekî xweş bikim ez ê welatê me bikim ji bo kurdên me yanî cî xwe de bimînin welatê me pêş keve welatê me her dem serê xwe rake û li jor be. Ji ber ke welatê me tiştî kêm tê de hebin milet her her dem biçin ev temenê wan ciwan. Derkevin. Yanî welat nema. Êk mezin emir man ew ne jî rojek werê Xwedê neke yanî gim yanî mirin tiştek bîn çima tişt nema. Belê. Baş e, ji xwe te xelat stendinin, xelatên te henin doktorane de hûn em nas bikin ew xelatên ku te stendine. Erê bi Xwedê ez xelat min gelek wergirtiye. Belê. Ez dibêjim nêzîkê sî, 31 xelat heye min wergirtiye. Ji ev yani ji berê jî deh sal de dest pê kir min xelata wergirt heta niha. Xelatim yekemîn min dest min bir ew ew çaxna li Kurdistanê bû. Belê. Li Silêmaniyê min îdaret emel dixwend. Min li îdaret emel ez wekî dibêjin îdaret emel min wextê min dixwend min ez ez ê bêjim bi erebî bi kurdî ez nizanim. Kerem bik. كنت بين خمسة الأوائل على الجامعة يعني Ji pênc serkeftiyên yekem di zanîngehê de. Belê ez ji ber wê ji min re xelatek derket ino ino wekî bêjin spas. Belê. Ew zana xelat pere bîn şek şek min ji min re derket û tu zanî yanî û û ew xelata. Belê dema me jî hindik mayî xanim. Neda peyamek te hebe tu bixwazibî ji rêkê gotinek dawî hebe tu bixwazibî ji kerem bike. Xwedê ez dixwazim bêjim her kes. dibînin kan tiştekî xweş bikin. Her kes xewnek wan heye bila xewnê xwe jê rabin ez dibêjim yani ji xewnê xwe rabin û bila bibînin çawa ekê li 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 cihê te de çêkin ne ne di xewnê de di cihê rastî de çêkin ser erdê. Dizanî yani her kes tiştek dixwaze bila bike tiştekî çê nebe tune ye. Bila ji xwe dest pê bike. Her tiştek çê dibe çê nebe tune ye. Yani gelek tişt min re derbas min digot çê nabe. Xelkê min digotin çê nabe. Heta carna min min jî digotin digot çê nabe. Lê te hewl dida? Lê te hewl dida? Çê nabe min digot. Min digot çê nabe min dikir. Heta çê bî. Te zanî? Belê. Bila bikin û bila netirsin û çiqas çiqas însan ket ê rabe, çiqas ket tê carekî û di û deh ev normal e, çiqas tu bikevê normal e bes tu bira tira dibe. Belê. Rabûna piştî ketinê xurtir e doktora Neda. Pir xurt xurtir û xweştir jî. Belê. Çêjeya wê tu nekeve yanî ki tu serkeve û tu nekeve ne xweş e. Divê tu berî tu serkeve tu bikeve û tu rabe û tu bikeve û tu rabe xweştir dibe. Mero bêtir rastî û nerastî, şaştî û tiştên rast mero bêtir ji hev derdixîn. Dema ku mero carna bin dikeve, carna dikeve, çêjeya serkeftinê xweştir dibe piştî hewldanan. Belê, di dawiyê de gelek spas ji bo te Doktora Neda Dawûd ji xelkê bajarê Efrînê ye, jinek serkeftî li Elmanyayê dijî, tu her hebî.